Ji Rojavayê Kurdistanê bi xelekekî nû ji bernameya Rojbaş Kurdistan em li pêşberî we ne. Di xeleka xwe ya îro de em dikarin wekî destpêk wê bêjin ji bo avakirina dewletan, civakan, pêşketina civakê jî her û her bal herî bêtir tê kişandin li ser perwerdekirin, xwedîkirin, fêrkirina zarokan. Zarokê Rojavayê Kurdistanê jî bê guman pir ji şano hez dikin, pir ji hunerê, pir ji wênexêziyê, pir ji govend û dîlana jî hez dikin. Îro jî di riya xeleka xwe de bêtir me xwest balê bikişînin li ser vê mijara herî xweş û herî giring ku di riya wê de bê guman balê dikişînin li ser komînekê. Komînekê cihê xwe di nava civatekê yan jî di nava wekî em dibêjin saziyekê, saziya çand û huner ya bajarê Hesekê de digire. Ev komîna hanê jî komîna zaroka ya Şehîd Şiyar e. Bêtir nas dikin ev zarokê di vê komîna hanê de. Xwe çawa birêxistin dikin, xwe çawa perwerde dikin. Bêguman beşê wê jî pir in lê beşê îro me bal kişandiye ser taybet beşê şano ye. Bi hev re nas dikin ev komîna hanê ji kengî hatiye avakirin, çawa zaroka perwerde û birêxistin dikin û çawa xwe nêzîkî van zaroka dikin. Ta ku di riya van zarokê hanê de civakê dewlemend û pêş bixînin. Em mêvanê xwe nas bikin û mijarê maniye ser ziman yek bi yek bi hevdû re didin vekirin. Ji xwe mêvanê me yê destpêkê Alan Bêkes e, tu bi xwe jî şanoger û ne rahîner, derhîner e. Ji bo te dibêjim roj baş. Roj baş bo we jî. Çawa rewşa we çi ye? Spas, gelekî sax be. Gelekî spas dikin. Mêvana me yê duyemîn jî lîstikvan e, tu bi xwe jî Şêrîn Îsmaîl e. Ji bo te jî dibêjim roj baş. Roj baş. Tu çawa yî rewşa te çi ye? Baş im sax. Gelek spas dikin. Mêvana me yê sêyemîn jî Yasmîn Xelîl e, rêvebera Komîna Zarokan ya Şehîd Şiyar e. Ji bo te jî dibêjim roj baş. Roj baş heval. Hûn çawan rewşa we çi ye? Hûn çawan in? Baş in gelekî spas dikin. Mamoste Yasmîn em ji min te dest pê bikin. Me destpêka axaftina xwe jî anî ser ziman me got civak bi çi pêş dikeve? Bêguman bi zaroka pêş dikeve. Dema ku zarok li ser esas bingehekî resen, xweşik û pak û paqij tê avakirin û tê perwerdekirin, wê civaka hanê ji civakên herî xweşik, herî pêşketî em bêjin tê avakirin. Wekî destpêk ji bona avakirina komîna zaroka Şehîd Şiyar, ji ber ku tu bi xwe jî mamosta wan li ser rêxistinkirin, tenzîma wan tu bêtir disekine. Avakirina wê çawa bû, zarok çawa em bêjin nav wê de xwe kom dike, hejmara zarokan nav nirxandinê xwe jî tu ji me re bîne ser ziman kerem bik. Ji xwe me got zarok nasnama civakê ne. Zarok îro em ser wan sekin xasen divê zarok bê perwerdekirin ji bo çanda xwe nas bikin ji milê adat û teqalîda de û em wan kom dikin hin ji milê zarok wek Newroza dibînin dixwazin tevlî bibênê em malbata ziyaret dikin wextê tevlî dibênê em bi wan rûdinên. Taban divê zarok jî wek em bêjin bi islûbekî xweş em bi wan re herin. Hîwayeta wan, kêfa xwesteka wan çi heye yanî ber ku gelek beş hene wekî xebatê çandê. Gava dibêjin şano yanî şano jî ne tiştekî yanî wek dibêje em herin û vegerin. Ji ber ku giranbûna wê jî heye. Çiqasî cê xwe bigirin wê baş be. Û zarok jî zehmetbûnê jî dikişînin mesela ji milê birovata de Gava ku ser dorê wan dibînî ji ber ku nihin, hinik fedî dikin, hinik rast xwe zû cê xwe digirin. Ji ber wilo em jî ser wan ser tenzîma wan em disekinin, em wan wextê ku mamoste ku dest derza dike piştî wê em tekmîla wan jî digirin bê çi pirsgirêk hene. Yanî çiqa ku zehme yanî em bi wan re alîkar in. Em nahêlin têkevin zehmetiyekê de ya bêje em nikarin werin. Belê. Yanî em bêjin heta astekê bi giştî ji bona birêxistinkirin û birêvebirina van zarokê hanê te hin nirxandin aniye ser ziman. Ez ê werim ci mamoste Alan. Mamoste yanî şanogerî tiştekî pir xweş e. Tiştekî pir dewlemend e ku di nava civaka de bêguman were avakirin. Û bêtir herî bêtir mirov ji çi hez dike? Ji tiştê zindî hez dike. Bêtirî ku tiştê qeydkirî wekê bêjin fîlm, rêze fîlmê ku tê çêkirin, wisa tiştê zindî rasterast dema ku temaşe dike zehmet e jî û xweş e jî ji alîkî de. Ji bona wê wekî destpêk mamoste ji ber ku tu bi xwe hem şanoger e û hem jî niha tu bûye derhîner. Destpêkê xebatên şano ji me re hinekî nirxandin ji bona wê bi kesayeta te tu bi xwe jî şano dike. Tu nirxandin ji bo wê bike kerem bik. Ez spasiya te dikim dîsa. Ji xwe pirsek dema ku te ji min kir dibêjim xweşbûna şano çi tiştê ku di kar di zehmet be û di zehmetiya yê û dema ku tu dibîne ew xweşbûna wê. Wextê ku kar tu dibîne ku tu zehmetiyê tê tu nekişîne tu kedê tê neke ew tehm jî tune ye ew xweşbûn jî tune ye. Xweşbûna şano ku keda wê heye, rastiya civakê tîne ser dikê. Wê civakê şaştiyê wê tîne ser dikê ku çawa serrast bike. Ji xwe mujtemeyê ku niha ku em tê de, civata ku niha ku em tê de, şoreşa ku niha ku em tê de serê teqrîben em bêbêjin 14 sal em di nav de di nav vê şoreşê de nin. Ji xwe em tînin ser dikê çi li navenda Mihemed Şêxo be, çi li navenda Hesekê be, kîjan bajarî be. Çi êşa millet di nava şoreşê de be yan jî ne di nava şoreşê de be, dema ku se tê ser dikê û wê êşê em ji millet re dibêjin, kêfa wan jî di wê derê tê bi rastî û çareseriyekê em didin. Em namakê didin vê civakê çilo çareseriyê bibîn. Şano karekî ne em bêjin wilo hesanî tê yan jî bi erebî jê re dibêjin sehil tê yani. Şano gelekî zehmet e. Te te jî got karekî zindî ye. Ne wek karekî sînemayê hirmeta min ji sînema re ji xwe em sînema jî dikar dikin. Sînema kamîre li pêşiya te ye yani. Dikare meselen ku meşhedêk çê nebe lexta ku ne serê 100 be dikare dubare bike tu vegerî. Ama şando şano biborîn şano zindî û ji xwe ji bera ku zindî ye ew xurtbûna wê. Bi erebî dibêjin el mesreh um el funun el aleme yani. Ji xwe nava yanî şano de nêzîka 14 sala ez kar dikim. Hebelkî yanî dîtina min wek ser dikê pir tune ye şano min gelekî nelîstibe ama ez gelekî karê derhinêrtiyê ez jê hez dikim. Ama wek li ser dikê jî min lîstiye yanî min gelek şano jî lîstine. Ji xwe berî şoreşê jî min Min şano kar kiriye. Ema wek dibêje berî şoreşê bi şiklekî akademî na me di nava dibistana kar kiriye. Dema em îptîdaî bûn me şano çêdikirin. Bes ne ew şanê wek niha wilo pêşketî yani. Ji xwe niha destpêkê me şanogertî kiriye. Aneka jî ez derhênêrtiyê dikim. Di navenda Mihemed navenda Xabûr ya Hesekê ji xwe li wê derê cê xwe him ez mamoste digirim û him jî derhinêr ser beşê zaroka bi taybet. Ji xwe berî heyvekê de heyva festîvala zaroka bû. Di wê derê jî di me şanok çêkir bi navê Şanwa Pisîkareş. Ji xwe ev şano deng jî da. Ji xwe namak tê de bû ji bo him zarokê me bi taybet û û malbatê wan. Tiştnî bi taybet tê de hebûn çawa pisîknî tê de hebûn bi dora însanî Gê pir ji pera hez dikin. Enaniyet li cem wan heye, ji hevalê xwe hez nakin, alîkariyê nakin. Dora dê tê de hebû çawa ji zarokê xwe hez dike, çawa xebatê dike ji bo van zaroka. Çilo kedê dide, çilo hezkirinê di wirta law û keç çê dike, çawa di wirta cîran û cîran çê dike, ew dê çawa vê aîleta hanê kom dike bi ser hevdû de. Dawiya dawî ew zêr û taban me got ew însanê ge dora ku pisîk lîstinin ew însanê ku ji zîv û zêra hez dikin, ji pera hez dikin. Dawiya dawî ew zêrê wan tê dizîn, çilo bi feqîrtiyê îcarê dihisin, çilo bi êşê dihisin, çilo bi hevalê xwe dihisin, çilo bi birçîbûnê dihisin. Heta ku me ev tiştê anî anî ser dikê ji xwe fêda gelekî ez dibêjim namak sererast bû ji bo hinek kesan nava me de vilkî yanî e. Yani we gelek name diriya vê şanoyê Şano bû ama gelek name ne. Xwe şano name yani. Şano tê bê dawiya dawî tê li ber bisekine ginamê ye. Ama ji bo derhinêrtiyê derhinêrtî hîn ji şanogertiyê zehmettir. Bêguman. Derhinêrtî dibêje yanî dibê xeyalê te pir fire be. Li pêşî dibê tu gelkî dûr binere heya ku tu bigê çawa tê vê rîsaletê tu çilo vê namê di riya vî nesê hanê re. Îxtiyara te ji mumesir çawa ye, ji nesir çawa ye. Ji dîkor çawa ye, ji îdaa re, ji mosîqa re. Derhênertî jî ne tiştekî gelekî sehl e yanî. Belê. Û ez bi hêvîm her kes di bajarê me de, di hundirê Rojavayê Kurdistanê de her kes xwe li pêş xîne. Ji xwe em gelekî kêfxweş in ku îro jî peymangehê me çêbûn, peymangehê me nî beşê şano bi taybet çêbûn. Em kêfxweş in ji bo vî tiştê hanê. Em jî em dixwazin yanî astî nav me de henin hebelkî em nebêjin cîhanîn in lê em ne kêmî wan in yanî. Her tişt bi xwendinê pêş dikeve yanî. Bêguman. Belê. Em ê werin cim te Şêrîn, te bi xwe lîstikvan e. Te di beşê şano de ye bêguman. Ji bona wê nirxandin ji bona xwe dest pê kê bik. Mesela te di vê komîna hanê de tu ji kengî de tevliyê bûye, temenê te biçûk bû, mezin bû, hinekî wê nas bikin. Tamam. Ev bû şeş mehê me ez tevlî grûpa şano bûm. Ji xwe şanoya wek mamoste mamoste behs kir. Şanoya me ser psîkê reş bû. Ji xwe ez di dora dê de bûm a dayikê. Û yanî şano mirêka civakê û bi rastî jî ev şano me nameyek ji bo mezin a ji bo zaroka jî da. Yanî keda dayikê di fêrkirinê de, keda dayikê di pêşketina civakê de, keda dayikê di yanî çawa zarokê xwe fêr bikê no ne enanî bin, ne ez ezî cem wan tune bê yanî çawa bidin hezkirinê bidin ji hemû hevalê xwe hez bikin. Ne bes ji bo ez tenê me ez tenê. Belê. Yekem car e tu şano pêşkêş dike, tu tevlî wê dibe. Ev yekem car e. Asta te çawa bû? Li gor nerîna te û hevalê derdora te. Baş bû. Yanî mamostalan baş bû yanî. Niha me nerînayê bêguman guhdarî bikin hem mamostalan hem mamosta Yasemîn jî ji bona xebatê te di wê şanoya ya pisîka reş de. Lê bi xwe mesela hevalê te te çawa dîtin? Ji ber mesela di şeş heyva de tu tevlî komînê bû, te xwe perwerde kir û yekemîn car tu derdikeve û tiştekî pêşkêş dike. Hevalê te çawa dîtin? Mesela hingî asta te pir pir wilo baş bû. Ji te ne qeherîn mesela gotinî Şêrîn xweş pêşkêş dike. Na ji min ne diqeherîn. Na Wana qehra başî jî heye ha. Na wan moral dida min ku ez xwe pêş bixim. Wan jî wek min yanî ew jî giş baş bûn yanî. Ne ez tenê a serkeftî bûm di nav wan de. Belê. Ema cara yekemîn yek de tevlî bibe û wisa tiştekî xweş pêşkêş bike. Wek min got yanî qehra başî jî heye. Hin hene dema dibîn tu pêş ketiye ne ku xelas yanî dibêje ew ê te bin bixînin na. Tên moral jî didin te û hem ji te fêr dibin. Yanî ev tiştê hanê jî heye. Em ê biçin li dosya temaşe bikin û vegerin bi hevdû re hîn tiştên cudatir jî bêguman guhdarî bikin. Ji xwe dosya me jî derbarê xebatê we ye. Xebatê Komîna Zaroka beşê şano ye. Hûrguliyê ku jiyan kirine, tiştê dane pêşkêşkirin. Em lê temaşe dikin û we vedigerin. Bînerê me ji xwe ev dosya amade ye. Ka em lê temaşe bikin, paşê dubare li vedigerin. Du, sê, çar. Vegerî? Bravo. Yek du yek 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 du sê çar pênc şeş heft heşt yek du sê hecar veger nuqta xwe bibe heşt. Taban mecmua me ji çê dibin her sê bi dûr dimeşin ji xwe çeka dixin. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe vegeriyan em mijara xwe bi hev re berdewam dikin. Mamoste Yasmîn ez wê bipirsim. Ji ber ku tu bi xwe ser rêxistinkirina zaroka disekine û bê guman belkî demekî te yî baş jî çêbûye ku tu bi xwe girêdana te bi vê komîna hanê heye. Ev komîn li gor rêxistinkirina wan, li gor asta zaroka wekî hijmar mesela hijmarekî çi xweyse di nav vê komîna hanê de teqrîbî ne em bêjin Yekser dibêje mesela qeyse hejmara zaroka heye û pêre pêre jî mesela malbatê van zarokê hanê. Çi qeysî bi wer dibin alîkar zarokê xwe dişînin ta ku mesela pêşketinekî wan di hemû beşê hunerê de çêbibe. Hejmarê wan yanî carna zêde dibin û kêm dibin yanî heşt û jor yanî geh kêm dibin ji xwe xas ana dibistan vebûne hevkî zehmetî çêbûyî Provatê wan jî yanî me kêm kirine wek gava dibistan xelas dibe. Yanî tên tên yanî mesela malbat em bêjin hevkî alî dibistanê dibêje ji bo xwendina wan e yanî mesela ana em bêjin zarok gava ku emrê wan biçûçik be malbat gelkî dayî nakin bes piçkî mezin dibin hevkî zehmetî di wir de dibe dibêjin nerin yanî me nahêlin herin. Hin ji mesela ji milê xwendinê de hinek ji milê alî civakê de dibêjî yanî wek ana dibê şano yanî dibê şermê yanî gelek cara wilo ji ber hatî gotin ino ne di adat û yanî gelek gava me re dibê şano dimesilîne her tiştî me dimesilîn wek ana me got dora daykê be ser her tiştî tê gotin ser ca ji ber wilo dibêjin malbat gelek jê yanî xasten ji alî jinê de dibêjin bereqe wextî gava got Yani çûkanî mezin dibin tê di mezin de wextê mezin dibin hepkî em dûr di zehmetiya dikişînin nahêlin tevlî bê û ana jî rastî yani em dixwazin tensîq di orta wan û xwendina wan ji bo ku teedel xwendina wan jî nayê ji bo ku malbat jî dey nekin yani malbat jî rastî hinek jê rastî alîkar me re dibê bera zarokê me tevlî bibêne hinek jê dibêna yani xwendina wan berexe bes dîsa jî em bi wan re em tensîqê çê dikin ji bo ku birovatê xwe xweşik bikin û dest pê dikin. Belê. Hejmarekî çawa ji şano tevlî bûne? Heger mesela agahiyê te ji bona wê hebe yan jî teqrîbî wek dibêjin hejmarekî baş çêbûye şanoyê ku hûn bi xwe wekî Komîna Şanoya Şehîd Şiyar we çêkirine, derhînertiya wê kiriye, xwedî çîrok e û we dayê pêşkêşkirin. Erê me got ana ji xwe hejmara wan baş yanî tevlî dibêne bes. Hejmara şano. Şano, mesreh, mesela şanoya ku çêkirine. Erê. Belkî agahiyê mamoste bêtir pê hebe, ne? Bêtir pê heye. Ji ber ku ew çik dike. Belê. Mamoste mesela hejmara şanoyê ku we çêkirine, çîrokê wan mesela çi bû? Mesela di nava heqoyse sal û yan jî xebatê hûn bi vê komîna hanê re dikin û zarok derdikevin. Şanoya heqoysî pir li gor nerîna te wilo balkêş û pir deng da di nava civakê di kîjan bû? Ew şano em pir çêdikin xaseten ji bo zaroka. Zarok ji ber ku ew ê pêşerojê ne. Ji ber vî hawî em giraniyê tim didin beşê em dibêjin bereqe şano tim a zaroka be. Ji bo jimara teqrîben me pênc şeş niha me çêkiriye. Ji xwe di vê vê fetreyê de ama salê çû me pir çêkirine. Û ji xwe niha jî em şanokê çê dikin monodramayê ya zarokayê. Ew pir zehmet e yanî şano û monodrama gelekî giran e. Bes lê me mewdûek daye çawa teban me bi dîraset çêkiriye. Çilo em ê bihêlin ku ew zarokê gi li ber vê şanê gi rûnên gi aciz nebin, gi bi tiştekî din mijûl nebin, çilo gi balê bikişîne tim bala wan li ser dikê be. Taban me got ev jî şanogerek tenê dilîze, ji xwe ev şanoger jî silavê min ji bo wê henin şagirtek me yê pir jê hatiye şagirt Fehîmayê. Ew jî ev şano bi kêmendamî dilîze, her du destê wê tune nin. Ew dibêje ew jî ji xwe mafê xwe dixwaze di nava vê civatê de. Ku kes wê nebîne û çima kêm endam e bi çavekî biçûk lê binerin, bi yanî bi nerînekê lê binerin û çawa em bêjin bi hêviya tiştekî jê nekin. Ji xwe navê şano jî hêvî û êş e. Taban ev şana hanê êgilekî ez bi xwe zanim êgilekî deng bide. Ji ber di nav zaroka em dibînin hinek zarok kenin. Ji ber ku ew zarok in tiştê ne wek mezna em bêjin dûr û kûr difikirin. Henekê xwe bi hev dikin. Eger kêm endam be bê nig be meselen yan jî bê dest be. Yan jî piçkî ku aqilî wî sivik be zarok henekê xwe pê dikin. Em jî vê namê em dixwazin ku zarok hinekî şiyar bibin ser vî tişteyanê û him jî dîsa jî em vedigerin malbata. Ku malbat jî zarokê xwe şiyar bikin ser vî tişteyanê û însanê ku kêm endam jî karin gelek tişta bikin. Erê belkî destî wî tune be yanî em gelek cara dibînin yek bi destekî ye ku ew însanê hanê bûye resamekî pir mezin yanî. Em dîsa jî gelek hunermenda dibînin ku çavê wan tune nin gil tembûrê dixînin. Ji xwe silavê min jî ji bo van kesa heye yanî we ji wan re dibêjim her bijî. Îro me giyandiye astekê monodrama zarok em bikin carê şano û em bikin name bigihînin vê civaka hanê. Ji xwe ji bo salê ê çû me gelek şano pêşkêş kirinin ji xwe dîsa jî derhênertiyayê min kiriye. Sînaryo kî dinivîsîne mamoste? Sînaryo bi rastî sînaryo gelekî ez Rûsî tînim yanî sînaryê me Rûsî ne. Aha yanî çîrokên ne ku hûn dinivîsîne. Na çîrok ne em dinivîsînin mamoste. Ez dirhinêrtiya wê dîsa jî min got ez dikim ê eda dike silavê min dîsa jê re ji xwe mamosteyê me ye û mamosteyê min e bi taybet mamoste Mihemed Resûl ew eda dike û ji xwe ew yanî wek dibêje îşrafê jî li ser dike. Yê wergirandinê mamoste Hekîm Revê ye silavê min jî ji bo wî henin ji xwe ew li kêleka min sekinînin û bi taybet li kêleka zaroka jî sekinînin. Zaro çima min got nesê got ez îxtiyar dikim bi dîraset em çawa em van zaroka bikişînin bi aliyê xwe de. Yanî wek merselaneka havînî em dibînin dema ku dibistanê me xelas dibin zarokê me yanî zarok e ew hedîqe bexçe li pêşa mala û qasî tune ye. Tune yanî ji xeynî şari'ê pêv tune ye ev jî zarok e yanî dixwaze bilîze. Ji xwe saeta hevala xweş be, saeta komîna şano xweş be, saeta çê ku yekî alîkarî kir di di vê proje hanê de em jê re dibêjin saeta te xweş be, ji ber projak serkeftî bû. De em dan zaroka ji wan siyare em nadin, çawa heval Yasmîn û hevalê xwe wan tev de çilo ew zarokana kom dikirin û di wê germayê de, di wê germê de, Di wê havînê de çawa ev zarokana danîn vê navenda hanî. Rast e ew jî diwestiyan, em jî diwestiyan lê bi encam derketin. Ev zarokana neelimîn şaria, neelimîn cê enternêtê û qehwa û mesela em bêjin têkevin xetê şaştiyê de. Hîn zarok e dibê çavê mero lê be yanî. Ji xwe dîsa jî em dibêjin em spasiya van mamosta dikin. Ama ji bo şano Şano dibê ne tenê ji bo Newrozê be, ne tenê ji bo festîvalekê be. Şano dibê berdewam be. Şano dibê wek kitêbekê tim destê te de be, çawa ku tu pelê wê biqulipîne. Eynekê dibê wilo be, yanî dibê tim em mijar li dû mijarekî em daxînin li ser dikê ku heta ku ew Ez tişkî ji bo civaka me nabêjim, ez nabêjim wellahî civaka me ne di astekê de ye wilo na, bilekis civaka me pêşketî ye û di nav de hendesyar henin, dektor henin, însanî pir em bêjin bi astekê bilind di nav de henin, bes lê şano gerek e ji bo civatê. Û ji bo civaka me bi taybet jî îro Yanî dirûrî tê xwestin. Çima him jî em di nava şoreşekê de ne, şoreşa me bi dawî nebûye yanî. Her kes dibêje rast e wek dibêje em naxwazin em ji mijar derkevin. Belê şano yanî li hemû derya dixîne. Erê rast e îro mesela em bêjin quwetê me çêbûnin, qesedê li cem me ye, şervanê me çêbûnin, YPK me çêbûye, YPJ me yanî esayîşê me. Lê ev tiştê ne kafî ye ku em bêjin wellahî şano ne lazim e. Na. Şano hem hemid wextê de şano lazim e. Û dibê jî hinek şano dehm bikin. Belê. Çand û huner bi taybet, destikek ji bo şano bi taybet jî hinekî dirêj bibe û hinekî li ber şano piçkî rê vekin û bi çavekî jî lê binerin. Ji ber dîsa jî ez dibêjim çiqasî ku civak li pêşketî be nas bik ku şano di wê civaka hanê de pêşketî. Belê. Mamoste ez tiştekî pirsim. Niha carna em dibînin di fîlma de, di rêze fîlma de kewalîs hene. Di wan kewalîsê hanê de em dibînin derhîner çi qeysî zehmetiya dikişîne bi şanogera re. Û şanogerê belkî mesen emrê xwe baş qedandibin di alî lîstikvaniyê de û dîsa jî zehmetiyê dikişîne. Li gor nerîna te zehmet e ku mirov derhînerê fîetekî emrê xwe baş yan zaroka? Kîjan ya zehmet li gor nerîna te? A zehmet zarok. Sedem. Rixmî mesen dibêjin mejiyê zaroka vekiriye her tiştî zû bi zû digire. Bine ez te bêjim. Zarok tiştek di hundirê wî de yê din dixwaze biferixîne. Dixwaze vala bike. Carna xweş te jî hatîtir nabîn. Ji xênî vî tiştê hanê. Tim û daîm zarok e. Ê aîl tî. Erê. Wê poşman dayî ji dijî derdikeve. Ji ber ku navî yî zarok e, navî yî lê. Dibê mesela em ê bêjin deh zarok li cem me ne. Dibê deh aqilê te be. Dibê deh nerînê te be. Dibê deh çavê te be. Dibê deh guhê te be. Deh zimanê te be. Heya ku tu van zaroka tu komî hevdû bike. Tu bike yek. Çiqas ji te re divê. Yanî cana em dikevin mal nade, cana em dikevin mal nade, wilo yanî wek dibê mijar nî wilo civakî ye. Dibê van zarokan me dîn kirî. Îcarê dewer vî zarokê hanê tê derxîne ser dikê bi dispilîn. Tê vî zarokê hanê têxe cewekî de, tê wî têxe rewşekê de çawa bigirî. Gelkî zehmet e li ser wî. Yan jî di vê vê saniyê de di vê deqê de çilo bikene. Gelkî zehmet dibe. Û dawiyê dîsa ji te bêjim zarok e. Pêşketina zaroka newlo em ê bêjin gotinek sehel tê. Ew giş dîsa jî ez dibêjim ez tekîd dikim ser vê gotinanê bi dîraset. Zarok rast e dibê tu bi siyaset nêzîkî bibe. Çawa? Tê bêhile çilo ew zarok yanî berî her tiştî. Berî şano, berî em ê bêjin tu nas bidêyê, berî ku tu wî bîne navendê, der deqa derbasî navendê bibe, gava ewil çilo tê bêhle ku ji te hez bike. Tu wek mamosteyê wî. Bes ji te hez kir, nas bik tê wî bike xelik hungulîskeke di tilîka xwe de. Ema tu pêr ket sîraekê de ev zarok e nateebe. Ê gi biteebetî ye. Ema em ê bêjin bînin ser meselen însanê derhinêr bi meznar. Ew mezin hêviya ji xwe dike. Fedî dike. Hevalî wî li derdora wî nin. Dema wextê ku tu tiştekî jêr bêje belkî tu teng bibe tu dengê xwe ser wî bilind bike wilo. Yanî em dibêjin bêje ê lêpirsînê li ji xwe bike çima ev mamoste wilo kirî. Ema zarok vî tiştê anî nake. Û vî tiştê anî nafikire. Û qebûl jî nake. Qebûl jî nake. Bes çawa tê zorayî bibe wek mişter got, riya hezkirinê re tê zorayî bibe. Erê. Ji xenî vê terîqê. Tu jê hez bike, bibe hevalî wî, tu pê re bi zarok, tu pê re bilîze, erê. Hezkirin e. Bes ez gotina hezkirinê bêjim, nas bikî ced nava hezkirinê di her tiştî de ye. Siyaseta ku tu şekrekî bidê, siyaseta ku tu maçî kirinekê bidê, siyaseta ku tu yanî carna va derdora min dikenin. Erê. Carna ez heneka mînak em ê bêjin ez bi Fehîma re bikim. Erê. Şêrîn aciz dibe. Dibê mamoste çima tu heneka bi Fehîma re dike, çima tu mir dike û tim tu dibêje kêmaniya te di vir de ye û di vir de ye û di vir de ye û di vir de ye. Ez dibêjim Fehîma biçûçik e ê te tu jê mestir e. Erê. Mecbûr im ez Fehîma ez wê jî bi va camê eşkere bikin. Erê. Ez wê jî bi riyekê bi zanebûn ez pê jê re dibêjim. Erê, amine siyaset e ha. Ev siyaset e derhinêrtî ev e yanî. Derhinêrtî tê hesabê her tiştî be. Erê rast e. Yanî tê hesab bike berî her tiştî teamula xwe tê ça bi şagirta re bike. Ê bi Xwedê derhinêrtî zehmet e. Erê rast e. Taban spasiya min gelekî ji bo mamoste Mihemed Resûl heye. Belê. Ev tiştana me ji bin destî wî girtine yanî. Belê. Ka em hinekî nerîna Şêrîn guhdarî bikin. Şêrîn em piçekî werin warê jiyana te û lîstikvanî şanogeriyê û di nava civakê de. Mesela te zehmetî kişandin, mesela te dî mamoste Yasmîn anî ser ziman, belkî carna malbat dibêje na ner, belkî malbat hez dike te here lê mixabin derdor bandorê li ser malbatê dike. Belkî civak carna mal bêjin bandorê li ser te bike wexta ku cara yekemîn tu derket piştî wê Te wilo gotinên yan jî rexneyên ji civakê te bihîstin? Kesî rê li pêşiya te ji civakê girt? Na, ji xwe malbata min piştgiriya min kir bes ama yê derdorê civakê digot na wê çima her şan û bira xwendina xwe berdewam bikî, wê xwendin fêdê lê bikî, wê çima erê şan û bes ama ji aliyê malbatê malbata min piştgiriya min dikir û ji xwe birayê min jî peymangehê dixwîne ez ji wî moral min ji wî girt û ez derbasî şano bûm. Wê ji xwe min Riya yanî min anî aliyê şan û ez ketim şan û me yan carekê ez derketim. Belê niha tu xwendinê jî dike? Belê û çima tu çû bi alî şano de? Yanî armancê te jê çi got niha tu çûye? Tenê wilo got tu ji birê xwe bandor bûye ya na armancekî te yî taybet heye? Hedefekî te yî taybet heye? Na hedefek min heye ku ez bibim lîstikvanek serkeftî û xwe min moral ji hevalê xwe girt. Me midiyê wek min derdikevin ser dikê û şanogeriyê dikin û baş pêşketîne. Min jî moral ji wan girt û ez jî derbasî şano bûm. Hem xwendin û hem şano bi hev re dibin yani. Belê. Û tu bi kê bandor bûyî niha ji şanogera yan jî ji lîstikvana ji mumesilên heger navdar bin, heger nav me de bin yan jî ne ne tenê bêjin kurd bin ji rojava bin belkî hene lîstikvanê navdar jî mesela tu bi wan bandor bûyî, tu bi kê bandor bûyî? Êm ez cara yekê ez ez hatim birê min Şanoya wan hebû, ez hatim min temaşe kir, ez gelkî pê bandor bûm ji ber wê. Birayê xwe bandor bû. Erê ez birayê xwe bandor bûm û ez sebrî bûm. Ji xwe hin lîstikvanê hesekî jî hatî hebûn hatin wan temaşe kir, moral girt ji wan. Nerînek te li ser lîstikvanên navdar hene yê heger ereb bin, ne ne ereb bin, yê cîhanî bin, nerînek te li ser wan heye, tu ji lîstika kê hez dike? Dibe Sûrî wan ez. Erê erê ekîd e a. Yê Sûriyê ku mesela kêfa te ji lîstika wan re tê. Ev ê dora xewar re bûyî. Ya gelkî bandor kir û Karîs Beşar. Na gelkî navdar û Silava Faxir jî yanî dorê wê ji aliyê dramî digirkê yanî xort jî hatî. Belê. Ana Durêd Liham yanî bêguman kes nikare tiştekî erê yanî joker wek mamoste got. Ew Besam Kûse, Muna Wasif ev jokerê drama ya Sûrî ne. Yanî her kes ji lîstika wan hez dike. Û her kes jî wan bandor dibe yani tu bikineke û bêguman nifşê yê ji wan biçûktir wek tanî ser ziman Karîs Beşar, Sulafa Waxircî heye Sulafa Memar jî mesela ew jî lîstika wê gelekî xweş e. Sefa Sultan. Erê Sefa Sultan jî mesela heye. Erê ema em zêde zêde rastî ez lîstika Sefa zêde hez nakim ji ber wisa pir xwe dixe cew de ema yê din normal nêzîkî lîstika xwe û dora xwe dibe. Ev nerînek me taybet bû a min taybet bû ve. Mamoste ez ê wê ji te pirsim. Mesela civak her du hevalê me jî her du mêvanê me anîn ser ziman. Civak carna ji vî tiştî hez nakin. Taybet mesela bêjin belkî ji xort re normal bibînin, derbas bikin ema ji jinê re pir zehmet dibînin. Zehmetiyên wisa dema ku tên jiyankirin û mixabin heta vê kêliya han tê jiyankirin ruxmî em serdema bîsta de ne yanî serdemekî hoqeyse pêşketin di civakê de çêbûye, di cîhanê bi giştî de çêbûye. Hîn mixabin em zehmetî û ziraviyên wisa jiyan dikin. Rast ev zehmetiyana bi me re derbas dibin yanî. Nû dibêje keçikan bera qe bixwîne bibe dektor, keçikan bera bixwîne bibe muhendis û keçikan bera qe bixwîne bera bibe muelîme yanî mamosta dibistanê. Îca Wan lêkolîn nekiriye, wan nas nekiriye. Ev însanê anaka wek qala wan dikir wek Durêd Liham, Xewar Toşê, yanî gelek mumesil wek Besam Kûsa û Adil Îmam meselen. Evana giş muhendis û doktor û hendesyar in yanî. Ew di fikra wan de meselen anaka dema ku însanek keçika wî meselen em ê bêjin yan jî xwa me gihare şanogertiyê û di fikra wî de şano hema karek e derkeve ser dikê wê insana bikenîne wê jêl çepkaxin. Na mersele ne ev e. Mersele dema ku ew keçika han xwa min be, xwa hevalê min be, keçika min be, kî be dema ku derkeve ser dikê insanê dektor li pêşayê rûdinên, muhendis li pêşayê rûdinên, karkir li pêşayê rûdinên, her kes li pêşa wê rûdinê Û ji xwe min re be dîsa jê ez bêjim ji keçika min re be ji kê re be ji wê jinê re li çepka dixîne. Çiqasî xurt e. Çiqasî pêşketî ye. Ew di vî tiştanê nefikiriye ev yek. Ya dawî êk wilo kiriye ew hikûmeta rejîmê a Be'es bû. Belê. Tesîra hîn hikûmetê di nav me de heye. Hîna jî aqlê rejîma Be'es di serê me de ye yanî. Çi rejîma dinyayê de naxwaze ku şano bi taybet li pêş keve. Belê. Çima min got min got ew bajara bajarê han be li kuî derê be. Tu bes binere ku ke pêşketî be, paqij be, însanê wan hêdî ku dema ku bevdûr diaxivin, bevdûr diştexilin, dengê wan hêdî be, hirmetê şevdûr digirin, yek ji pêşa yekî ra dibe, nas bik ku ge ew bajar bi şano pêşketî. Ê me kanî pêşketina me yî heya berî em ê bêjin 2010 û 2011 çi pêşketin li cem me hebû? Ti pêşketin li cem me tune bû. Ca min dihat qala cîrana min dikir, cîrana me dihat qala cîranê xwe yî din dikir. Ev bû. Yana niha anaka dema wextê ku tên li cem hev rûdinên heta. Yanî nerînê me dihatinin guhertin, nerînê me di hev dihatinin guhertin. Yanî dema îro rola jinê, îro rola jinê yanî tê bibîne ku di hundirê şer de li ser dika, di hundirê saziya saziyê menî medenî de, saziyê menî eskerî de em ê mînak îro ka valê ez cê ku ez tê de. Maşallah yanî vayê şanogerek mamostake, tu mamoste vayê tu hemberî min Ti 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 pirs û sual yanî ev tiştê anê çi qasî peşketin li cem me çêbûye. Di berê hikûmetê ev tiştê anê qebûl nedikir. Ji ber hikûmeta rejîma Be'es hegir hiştiba gi şano li pêş keve, tiştê ku wê dixwest li pêş keve şanoger qala wê bikin, pesnê wê bidin, nesil ser wê bin, ser Herba Tişrînê be, ser Hereke Tesihiyê be, ser Hafidil Esed be û bitulatê Hafidil Esed bin. Zêdî wê, zêdî vê qewmiyeta hanê qebûl nedikir. Belê. Ema tiştekî wek rexin mistehîl bû, tune bû ev tişt. Belê, zehmetiyên wisa yê girêdayî jinê ne tenê bêjin di alî rejîma Be'es de ev sîstemekî Rojhilata Navîn bi giştî di nav xwe de dida meşandin. Ne tenê bêjin ji bona Sûriyê, ji bona. Ama wê dida çandin jî. Erê, erê bêguman, erê rast e. Dema yek ku piştgiriyê bike, bêguman wê bibe alîkar ji bo ku berdewam jî bike. Ev nêzîkî bernameya xwe tên, ez dixwazim li axaftina wê dawî jî guhdarî bikin. Mamoste Yasmîn herî dawî. Nameyek te hebe, spasiyek te hebe, bangewaziyek te hebe ji bona malbatan jî tu dixwaze bêje kerem bike. Ez dixwazim civaka me yanî giştî me re bêje zarokê xwe li kêleka zarokê xwe bisekinin li wan guhdar bikin daxwaza wan çi be yanî ji xebatê çandê de yanî kijan beşî wek dibê bixwaze li kêleka wan bisekine wê gelekî baş be. Belê gelekî spas dikin. Şêrîn bixwaze herî dawî tiştekî bêje kerem bike. Daxwaziya min ku hemî zarok tevlî beşê ku jê hez dikin bibin û çi wênesazî, çi muzîk, çi stran, çi dîlan kîjan beşê hez dikin tevlî wê bibin. Belê gelekî spas dikin. Mamoste bixwaze herî dawî bangawaziya name yek te hebe kerem bike. Walla a herî dawî ez spasiya we dikim, spasiya qenata Stêrk dikim. Ji xwe bi van qenata, qenatê me nî kurdî bi taybet yanî dengê me digê cîhanê tevdî. Pêşketina me dîsa jî ez spasiya îdareyê dikim. Îdareya me yî xweseriya demokratîk ez dikim. Ji bo mamostê me jî ez spasiya wan dikim. Mamoste Mihemed Resûl, mamoste Hekîmê Revê. Mamoste Faiz ev kesê ku pêşgirtiya min dikin, pêşgirtiya van zaroka dikin, pêşgirtiya vê navendê dikin. A herî dawî dîsa jî ez bêjim saeta we xweş, saeta wan jî xweş be. Gelekî spas dikim. Spas dikin ku ji bo peşdariya we ku hûn îro ji bajarê Hesekê bûn mêvanê bernameya Rojbaş Kurdistan. Gelekî spas. Spas xweş. Bînerê me ji xwe em diçin li dosya xwe ya çîrokên zaroka temaşe dikin. Piştî ku em ji çîrokên zaroka vedigerin beşê me yê duyemîn ji bona bernameya me ya îro heye. Beşê me yê duyemîn jî girêdayî navenda Ayend e. Navenda Ayend jî bêtir girêdayî zarokan e. Ji ber ku mijara me îro zarok e em ê bi zarokan re berdewam bikin. Zaroka fêr dikin, perwerde dikin, zarokê ku di alî hişmendî yan jî alî hişê xwe û aqilê xwe pir pêşketinekî wan di alî matematîk de heye, wan bêtir bi pêş dixînin, hem piştgiriya wan dikin hem jî pir zarok hene geleke xelat Stendina. Em diçin li dosya xwe temaşe dikin vê mijara xwe li we vedigerin. Temaşevan û roja bixêr demê we xweş bin hemû katê we xweş bin. Em ê bi hev re demek xweş inşallah derbas kin. Bi dosya çîrok Bi çîrokeke nû, bi serpêhatiyeke nû ji yên gelê me û ji yên gelê cîhanê de ka em ê têkevin têkesta vê çîroka xwî nû. Çîroka me îro çi ye? Belê. Dibêjin camêrek hebû berxê xwe wilo qelew kiribû, dermale kiribû, xwest daxe sûkê û bifiroşe. Belê belengaz bû. Dibê çar hebê dizekî fenek bi rê didîtin çavî û berxî ketin dilê wan bijiyayê got bi Xwedê em ê vî berxî jî bistîn. Bes çilo divê fenkê lê bikin. Rebeno riya got têr diçû sûkê yek li vê qurziyê sekinî û yek li wê qurziyê û yek li wê qurziyê yek li wê qurziyê çar qurziyê gowîlo dorpêç kirin. Derbas bû barbara berxê wî yê dibê yek ji wan dizeka derbas bû pêşeya dikir xêr law têr kê filan kes xêr kuro. Xwedê ji herim vî berxê xwe bibim sûka bezê bifiroşim ma wa qelew bûyo. Wey berxê çi kuro? Got ma berxê lew. Got ma çi yê? Got kûçikê lew. Ya berxê Wallah kûçik e. Weyla. Berxiye got ne sûka pez û xwe nehetikîn. Îca kî bîra berxe te feker. Jî we ehmeq bû belengaz bû kişî ne serî bû. Feqîro vegeriya a dîn roje got ya wala van çi serêm kir. Roja dî dibê derker derbas ji wan sikaka ketini pêşiya wî dê yek ji wana ê didwa ew fenekê didwa. Gotî her kulaw. Wala zî hem sûkê berxê xwe firoşim law heqî ji min lazim e. Got ma ev berxe kuro xwe lê nelaw eqlê te bi. Got ma çi yê? Got rovî kur. Rovî çilo. Got em ji te dibên rovî. Ka min ji te sûnd bixwe tu çi sûnd dixwazî min ji te sûnd bixwe. Ev ya rovî ve. Gulu pepiko dîsa ket şik û gumana. Eylo rabû dîsa vegeriya malê dîsa çû rokê dua siya ma pîrikay ku kurd dîn bûyê ya dê got bi Xwedê ma yek derewîn di do derewîn yexî bi Xwedê xuye ye bi re ez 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 ê bihet dikim. Kuro got de ka bi bifiroş û wer mala xwe ji xwe xeş bikire. Rok din jî da ser kezeba rê çû yek ji wana ket pêşiya wî de. Hey, bi ku dilo? Got bi ku de got herim ket kişik û gumana. Got min belkî em ji xwe em em vê bextiyê xwe bifiroşin. Em ber xwe bigerîn. Kenya bû hêr hêra Berx qey dîn bûyî. Çima? Got ne berxi law. Çi? Ev ev wawî ki vaya. Waa, yekî go wawî ki, yekî go rovî, yekî go kûçikê. Got Xwedê ez ez ares got ev şîla got Xwedê pîrika min jî serê min dixwin dera Xwedê ez ram veger malê û nema dînim û zê bavê min ew. Hêrê got ez te dibêjim got wawî ki. Rabû vegeriya malê qeherit biece ew pîrika xwe ûr hev dikim hêrika aqil ser kum re yê. Cara çara got vê neqlê ez ez xelas ez ez ê bibim berxê min e. Dibêje çû cara çara jî rê kirin û çû xwe da alîkî xwe da alîkî ewana binçav kirin muraqebe kirin ê çara jî ket pêşiya wî ewana gelkî guh livin. Bîra yanî kûr û dûr dibin wî xapandin wî wilo wek propagandakê jêr çêkirin siyaseta xapandinê wî li gumanê û şikê qelibandin û îro ro mixabin wilo çê dibijî. Ya birê çara got kudê birayê delal ku divê germa hanê wala ma kudê zî hem sûka pes tê çi bikê zî berxê xwe fir. Wê wê Goya wele duay got qey feqîr û ka min e û qey çi bela te yî qey tu nexweş ê çima ya bo çima hatî. Got lav ne berxî ya xî. Çêrîka herçayî. Ew got îca bi Xwedê îca rast ê. Bi Xwedê rast ya xî va ne yek ne di do yekî got kûçî yekî got hirçê yekî got rovî yekî got awî ki rabû ji qehra rebin û serê berxê xwe berda û ji qehra re bi çolê ket, belê wan dizeka ew berx birin û ji xwe re şer jê kirin û xwarin û ew belengazê han di wan şik û gumanên xwe de winda bû. Gelek cara, gelek cara ji gotinê xelkê û ji gotinê tewşomoşo û ji gotinê xêrnexwaza û çavnebara û zikreşa hingî heqîqetê û rastiyê li hevdû dizîvirîn û li bungehê hev dixînin, dihêlin ku xwediyê heqiyê, xwediyê heqekê jî Li gumana û şikûka biqelibe û xwe winda bike, divê gîlkî mirov şiyar be û mirov xwedî prensîp be û mirov xwedî sewabit be, kes mirov nexapîne û kes mirov ji a rast neyne xwarê û mirov jê nede alîkî ji bo wek xwediyê wî berxî li mirov neyê û ew Çetana û ew dizana keda mirov û pezê mirov û berxê mirov nexwin. Em hêvîdar in sûdgirtinên pir bi qîmet û hêja û fêde em jê bigirin ji bo ku em di jiyana xwe de wek dibêjê bikin praktîk. Ta carek din em hevdû bibînin. Gelkî bi xatirê we rojê we û demê we xweş bin. Bînerê me niha em hatine navenda Ayend ya fêrkirina zarokan. Ji xwe beşê wê jî pir in. Lê îro bêtir diriya xeleka xwe de me xwest em balê bikişînin li ser beşê hesabkirina dirûnî. Ji xwe niha jî berpirsa vê beşê hanê mamoste Dunya Mehmûd li gel me ye. Ji bo te dibêjim roj baş mamoste. Gelekî spas roj baş ji bo we jî û gelekî spas weronî avêt ser. Hin jêhatiyên zarok gelekî spasiya we dikim. Gelekî spas dikin. Mamoste hesabkirina dirûnî elhisab zihnî tiştekî wisa em dikarin bêjin heta astekê di nav civaka me de ne hiqêsî belav kiriye. Yanî berê zarokên ku diçûn dibistana belkî sala yekê, di du, sisê digihîştin pênc wisa ji dibistanê sar dibûn. Ji ber ku beşê yan jî madeya matematîk ya riyadiyat wisa ser wan gelekî zehmet dihat. Lê niha em bala xwe dênê ev pêşketin çêbûye, navendê ku hatine vekirin beşê taybet yê matematîk de heye. Di wê milê hanê de bi giştî ji bona vî beşê hanê Zarokê ku di beş de dixwînin te çi nirxandin dike? Çi xwestî misal kêfxweş in jî ku zarok îro bêtir xwe vî beşî digire jê natirsin. Belê wek ku te da xuyakirin beşê bîrkarî piçkî ziwa ye yanî li dibistana gelek gelek zarok beşê xwe yan mezin û beşê xwe guhertin ji ber yanî branşê bîrkarî di wî beşî de yanî em bêjin. Ser vê yekê ez jî wekî mamoste ez mamoste min li peymangeha amadekirina mamosteyan mamosteya beşê rêbazê perwerdeyê. Ser vî esasî dî gelek ev tişt hat belavkirin hesab zihnî hesab zihnî. Zarokê min jî hene min dixwest ez jî wekî dayîk xwe perwerde bikim hem jî zarokê xwe perwerde bikim hem jî kesê din jî tên perwerdekirin. Ser vî esasî ez jî ji 2020 min xwe perwerde kir ez bûm mamosteya hesab zihnî ser asta dewletî. Min dest pê kir bi zarokên xwe piştre hin grûp jî me ava kir gelek zarok hatin perwerdekirin. Di nav rewşek tenduristî li malbata min çêbû hij got ez bisekinim demekê lê havîna çûyî jî gelek yanî daw kirin em vegerin karê xwe em vegerin hîsab zihnî. Ser vê esas jî me zarok perwerde kir nêzî 50 zarok hatin perwerdekirin ji bajarê Qamişlo. Temenên cuda yanî çar salî heya 14 salî jî 15 salî jî li cem me hebû. Her zarokek li gorî temenê wî yanî hîsab jihnî ew jî astin ji hêsanî ber bi zehmetî jî diçe. Zarok hatin perwerdekirin. Piştre wekî dawe ji me re hat ku hûn tevlî pêşbirkê bin, pêşbirkek dewletî me erê kir, me xwe hazir kir wekî zarok, me baş perwerde kir cî de û em tevlî vê pêşbirkê bûn, online bû pêşbirka me. Piştî demekê encamê vê pêşbirkê derket yani gelekî kêfxweş bûn ji ber astin bilind ji me derketin wekî bajarê Qamişlo zarokên me ji gelekî ji wa astin bilind derxistin ê çûk ê mezin cuda bûn Piştre wekî xelatkirin va zarokar yanî hat kirin. Biriya Desteya Çandê ya Kantona Cezîrê em gelekî spasiya wa dikin. Ku ev xelatkirin di navenda Mihemed Şêxo çêbû biriya desteya çandê. Zarok hatin xelatkirin bi mîdalî, bi şehadê dewletî, bi dirê, bi kes heseb her yek û astî wî ê ku wergirtin. Niha tevlîbûna we ji bona ev pêşbirka dewletî ji xwe ez bawer dikim ji geleke dewletan jî beşdarî vê pêşbirkê bûn û hûn bi hejmarekî çi qey zarok, çend zarok tevlî vê pêşbirkê bûn? Belê ji xwe dewletî. Çend jin çend zila xort zarok yanî yê çend keç bûn çend lawik bûn. Belê ji xwe te got gelek zarok hebûn. Ême me 50 zarok li vedekê perwerde kir lê hin jê yenî dawî hatin perwerdê imkaniyê tune bû perwerda xwe bi dawî bikin tê kevin pêşbirkê de. Lê ê got destpêkê bi me re bûn ewana 33 xwendekar tevlî vê pêşbirkê bûn. Di nav re yanî astê gişa bilind bû bes em zanin wekî em zan her tim yek do sê heye yanî em bêjin ê yekê ê dua ê siya. Erê. Ev yanî ser vî esasî. Belê. Mamoste niha yanî tu bike neke wek min got mesela di nav civakê de tiştekî wisa dema derdikeve Gelek dayik, gelek bav, malbat kêfxweş dibin. Ez alî malbata jî hinekê ji te nas bikim. Malbat meselen çi xweysî bûn alîkar û zarokê xwe şandin vê navenda hanê ji bo ku fêr bibin. Alîkariya malbat û civakê bor çawa bû? Belê, ne ji te re bijim yanî gelekî tiştekî balkêş bû. Dema ê min min got va zê dest pê bikim yanî hejmarek hat nizanim yanî malbat gelekî û gelek min nas dikin wekî mamoste yanî wekî kar ez çawa didim baweriya wa hîn bêtir bi min hat mamoste dunya em wê nas dikin bera zarokê me herin bi rastî yanî gelekî kêfxweş bûn yanî hinka got zarokê me gelekî zehmetî dîtin dema me digot komkirin pênc û şeş şeş di eqlê min de û pênc ser destê min demek bi war dixwar yan ne rast derdike cî lê ana li hejmara dinerin cî di. Ew hejmar di eqlê wa di çawa tê komkirin, çawa encamê din yanî malbat gelekî tiştekî xweş bû aliyê wa di alîkar bûn digotin çi qêse kors hebe em ê zarokê xwe bişînin bera ev zarok yanî berdewam bikin. Karê perwerdekirin daimen divê tiştekî dû hev de be yanî zarokê xwe qut neke bera. Gelekî encamekî yanî baş bû, malbat gelekî kêfxweş bûn. Niha zarokê ku li vê dera tên xwe perwerde dikin astê wan yanî ji normal heta gelekî baş heye yan hemû ji kesayet û zarokên ku ji bîrkarî hez dikin û hatine. Ne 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 û çika ino Yani hen ê ku jê hez nedikirin hatin vê dera nû jê hez kirin. Yani gelekî malbatê we şand ji ber zehmetî hebûn cem wa. û gelek jê ji ber hezkirina wan yanî dixwestin zarokê me heş bîrkarî dikin bara pêşkevin û hinek jê jî digotin zarokê me gelekî di bîrkarî dike mayîn cem wan heye dibe ku li verekî pêşkevin. Yani gelekî sûdê hîsab zihnî hene. Bêguman. Belê yani hîsab zihnî dema ez bêjim hîsab zihnî na û mesela komkirin derxistin tenê ye. Lê zarok mejiyê wa fireh dibe, xeyalê wa fireh dibe, mejiyê wa her du aliyê mejiyê ê çepê û ê rastê bi hev re kar dikin. Ji ber xwendekar guhdarî wê hejmarê dike. Xeyalê xwe kom dike. Carna lê dinere. Yanî hemû aliyên mejiyê wî di kar tê. Her wiha jî zarok lezbûn li cem wî çêdibe, diqet li cem wî çêdibe. Jêhatbûnek li cem wî çêdibe. Wekî kesayet bawerî li cem wî çêdibe. Yani dema ku zarok ti hejmarekî dê ye bi demekî kurt wan hejmara çareser dike li hemberî wî zarokek temenî wî wan hejmara çareser nake yan demekî dirêj pêr dixwe ev zarok dibîne ku ez çikî dikim xeyrê min nikare bike. Vê alî baweriyayê xurt dibe di beşê din jî her wiha di xwendinê de bi ser dikeve. Belê. Mamoste niha zarok derin dibistanê. Ji bona wê ez dixwazim wê bipirsim li vê dera. Meselen danê sibeha li dibistana xwe ne. Sê heyvên navbera havînê hene. Salê temam li vê navenda hanê hûn zaroka pêşwazî dikin ya tenê hersî heyvê havînê? Na na berdewam ev tişt yani piştî dibistana xwe. Piştî dibistanê esirkî pê dir yani em dest pê dikin grûpek dikdo em dema xwe eyar dikin rêxistin dikin ser vê esasî zarok berdewam dikin yani tenê havînê ji ber dûr dikeve her havîn gelekî dûr dikeve yani. Mamoste niha ez ê biçim li dosya temaşe bikin ez û te. Piştre em vedigerin em derbasî hindir dibin. Li nerînê zaroka jî bêguman guhdarî dikin. Em binerin ka zarok bi xwe çi dibêjin, çi qeysî ji bîrkarî, ji hîsabê hez dikin, xwe çawa fêr dikin. Lê dosya me gotinê pêşî amade ye, em biçin bi hev re lê temaşe bikin. Gotinên pêşiyan me di dosya xwe de di gotinên pêşiyan yê bav û kalan ji we re amade kiriye. Li min xist da girî, da pêş min çû gilî. Mebest ji biwêja me ev e. Di jiyana komelî de hin kes hene wisa ne ku bi hal û rewşa xwe bi rehetî yê hemberî xwe dixapînin û razî dikin. Her wiha yê sûcdar ew in, lê kirasê sûcdariyê li te dikin û bi xwe jî dikevin kirasên kesê mixdar û zirardîtî. Çivîk bi çengê xwe, dost bi hevalê xwe difirin. Li vê jiyana rengîn her kes pişta xwe dide derekê û ji wir hêzê distîne. Her wiha çawa ku bilbil bi çengê xwe difirin, Mirov jî ji dost û hevalê xwe hêzê distîne û pê difire. Bînerê me ji xwe em ji destê xwe vegeriyan. Niha li vê dera li ser vê maseya hanê grûpeke zarok hene. Ev zarok jî bi temenê xwe biçûk in lê wisa li hecmê wan, li bejna wan nenerin. Ev zarokê han di alî hişmendiya xwe de pir jîr û jêhatî ne. Mê yek yek bêguman nas bikin, mê hinekî li xebatê wan jî temaşe bikin. Lê mamoste ez dixwazim wekî destpêkê wê bipirsim. Niha ev grûp bi temenê xwe zarok in, biçûk in. Asta wan destpêkê de çawa dinirxîne? Asta wan heta çi astê baş e? Yanî hin jê nav di baş bûn, hinek jê asta we gelekî kêm bû, hinek jê yanî ji hezkirina bîrkarî hatin yanî cuda ne temen jî û ast jî. Belê. Niha hemû bi temenê xwe em bala xwe dêne meselen belkî li wê dera ev zarokê biçûçik temenî wî kêmî pênc salî. Kêmî pênc sala ye erê. Û henî yê temenê belkî heft sal, heşt sal, neh sal jî heye. Erê, belê. Di vî milî de temen jî rola xwe dilîze? Carna. Yanî zarokin hene Reyan ev pênc salî ye û zarokek li cem me hebû heft salî. Reyan jê jî hatî tir bû. Yanî em bêjin cudahên takekesî li cem zaroke heye. Firuq li ferdî ye. Bixed nezer ge ev zarok temenî wilo bû yan wilo bê. Ev jî heye yanî zarokin hene zêdî emrê xwe. Temen ew temen e lê emr zêdî Temenê wa cuda ne lê eqlê wa firehtir e ji ê din û her zarokek ku jê hatibûna wî. Rast e. Mirov dikare bêje ji ber ku xelfiyayî meselen belkî malbatî, belkî dê û bav bêtir îhtîmamê didêne yê, bêtir li dersî wî, li xwendina wî baldar in. Ev jî heye yanî ev heye zarokin hene malbata wî li derdora wî ye, têkilî bi mamoste re dikin, têkilî bi dibistana wî re dikin, guh didin xwendina wî, li cem wan xwendin tiştekî pîroz e û hinek jî Yanî zarokê xwe diçînin dibistanê û tên ji nizan zarokê we hene ya na ev jî yanî rolek mezin dilîzê. Bêguman. Ez hinek pirs ji hinek zaroka bikim, paşê em ê binarin bê ka ew bi xwe çi ji me re din pêşkêş kirin. Dem baş. Helîn. Tu çawa yî? A baş. Navê te çi ye? Aram. Aram. Emrê te çi qas ê? Heşt. Heşt sal. Tu li vê dera çi dike? Ê ez hatim xwendinê. Hatî xwendinê. Tu çi dixwînî li vê dera? Bîrkarî. Bîrkarî. Tu ji bîrkarî hez dike? E. Te ji berê jê hez dikir ya piştî tu hat vir? Berê. Berê te jê hez dikir. Li vê dera tu bêtir çi hez dike? Tu van mukaebata çêke yan tu hejmara komî hevdû bike? Tu çi hez dike? Hejmara. Hejmar tu komî hevdû bike. Tu jîr i di alî hejmara de? E. Mamoste jîr e? Jîr e. Te jê bipirse? Aram jî di pêşbirkê de bi ser ket û astek dewletî bi ser xist. Gelekî baş e. Tê em kam binerin bê jê hatî ya na? Te jê Aram pirsna ji te bikin. Ya, hazir e? Di do, di do, kêmekî di do, çar, encam. Şeş. Bravo. Si sê, si sê, sê yek, kêmekî pênc, kêmekî sê, kêmekî yek, encam. Pênc. Em vegerînin. Ya, netirs, netirs. Netirs, na nexwe nek heyecanê te. Si sê, si sê, si sê yek, kêmekî pênc, kêmekî sê, kêmekî yek, encam. Yek. Bravo. Aferin. Di do, di do, di do, di do, kêmekî çar, kêmekî di do, encam. Çar. Aram. Dubare. Dubare bikin. Belkî kemîre hey dora wî li bû tevgerê dike ketî heyecanê de. Pênc, si sê, di do, kêmekî pênc, kêmekî di do, kêmekî di do, kêmekî yek, heft, di do, yek, kêmekî sê, encam. Kêmekî sê, heft. Bravo. Deqakê. Destê xwe derx vir Aram. Ji ber Aram bi tilîkê xwe çêdike. Dîsa. Yeka din jî mamoste. Erê. Yala. Me jê xwe bişuxulîn. Tamam? Pênc, si sê, di do, kêmekî pênc, kêmekî di do, kêmekî di do, kêmekî yek, heft, yek, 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 kêmekî sê, kêmekî di do, encam. Heft. Çi bi te hat? Em dubare bikin. Çi bi te hat? Komkirina hejmaran. Tamam? Yala. Si sê, yek, yek, pênc, kêmekî pênc, kêmekî sê, kêmekî yek, encam. Yek. Bravo. Tamam her bijî. Em ê wê keça xweşik jî navê te çi ye? Kerem bik têx destê xwe de. Navê te çi ye? Nesra. Nesra. Emrê te çi qeysê ye? 11. 11. Tu ji kengî dihatî vir? Yanî çend heyv çêbûyî tu hatî vê dera? Du meh. Du mehê te çêbûne tu hatî vê dera. Tu çi hez dikî li vir? Bîrkarî. Bîrkarî. Komkirina hejmara yan çalakiyên wekî din, neşatatê wekî din? Komkirina hejmara. Komkirina hejmara. Mamoste tê hin pirsa jê jî bike ji Nesra? Ya Nesra. Hazir e? E. Ya Nesra. Nesra sê, yek, yek, pênc, kêmekî pênc, kêmekî sê, kêmekî yek, kêmekî yek, Heft, sê, kêmekî pênc, kêmekî sê encam. Do. Bravo. Di do, di do, di do, di do, di do, kêmekî pênc, kêmekî çar encam. Yek. Bravo Nesra. Her bijî ji te re. Mamoste ez tiştekî din jî niha bibînin, tiştekî got zarok mesela bi van mukaebata. Ev gelkî zehmet e ha. Ê nizanim ê ez gêtim vê emrê hanê jî hîn ez nizanim di da nêzîkî hevdû bikim. Kî ji van zaroka jê hatiye ji me ya zehmet. Em ê bidin we bera bi hev re çêkin. A çê dibe. Ayan, Reyan, Qeys. Tamam. Kî din jî? Yala. Ayan? Vê jî bide Ayan. Ayan dine û ezanê. Kerem bik Ayan. Em xera bikin ê we xera bene. Tamam. Ev? Ew jî xera bibe. Ez kamê zêde xera bikin. Aha. Xwe yanî ev ev mukab Rubik ne ne lîstin tenê. Lê me jê zaroka şixulîne çawa wê van renga bînê. Yanî zarok ev rengê han wê çawa bê bibê ev giş eynî reng çawa bibê ev eynî reng eynî reng gelekî baş e gî me jê zaroka şixulîne bi rastî. Belê. Kerem bik. Te çêke. Em dest pê bikin. Yala ciwana ka hate. Tamam. Ev yê din dest pê bikin heta ya ciwana tê. Çê dibe? Bi hev re. Tamam. Mamoste em di vê navberê de hinek pirsê din jî bikin. Niha li vê dera ne tenê pêkhateyên Kurd hene ez bawer dikim. Pêkhateyên cuda jî hene. Hem pêkhatiyên Ereb jî li cem me hene. Hem pêkhatiyên Kurd jî û temen cuda ne jî ji hev. Belê. Vê dera yek dibê mama kîjan lawkê te ye? Ev lawkê te ye. Ew jî lawkê te ye. Tamam. Mamoste ez wê bipirsim. Mesela zarokê te jî li vê dera ne. Di wî milêhanê de mesela ne tenê zarokê te te wek dayik dibînin. Zarokê din jî mesela te wek dayik ji bo xwe dibînin? Bi rastî yanî ev kar ez ê wekî mamosta rêbazê perwerdeyê ev tişt alîkariya min bêtir kir. Yanî perwerde rêbaz jêr divê, nêzîkbûn jêr divê, hezkirin jêr divê. Ne tenê ez hatim wan perwerde kim ke her du hevdu temam nekin ew hezkirina han, ew rêbazêk didê zaroka, ew jî hatibûna han her tişt hevdu temam dike. Zarok giş wek hev in cem e. Bêguman. Em dest pê bikin? Ciwana. Kerem bik. Yala. Yek, du, sê, dest pê bikin. Yala dest xwe sivik bikin. Mamoste di vê navberê de hinekî wê jî pirsim. Mesela niha tiliyê wan jî heta di alî tenduristî de ne. Pirsî alîkariyê dike. Zarokê biçûk hîna hîna tiliyê wa nehatine wek ê mezina yanî em bêjin temam nebûne. Di vir de jî xurtbûnek di wa tilîka çê dibe, dema dibe û tînê û çavê wa xurt dibe, mejiyê wa dişixulîne yanî ev lîstina han gelekî mejiyê zaroka fireh dike, fêrî çareserkirina pirsgirêkan dibe. Yanî pirsgirêkek heye, ev reng nayên vir, ez ê çawa vî rengê jî bînim vir pirsgirêkek her wiha wa dielimînê sebrê. Yanî bêhna fire ez ê ez ê bigim, ez ê bigim wê encamê. Bawerî li cem wî çêdibe. Di Dihêlê pirsgirêkên jiyanî jî. Yanî îro ez pirsgirêkek wisa ez karim çareser bikim nexwe pirsgirêkên malbatî jiyanî jî ez karim çareser bikim. Belê. Yanî di vir de pir tişt di kesayeta zarok tê avakirin. Te got mesela yek sebir, yek çareserkirin, duyemîn ji xwe bawer dibe. Yanî gihişt encamekî. Sêyemîn di alî tenduristî, destî wî, mejiyê wî, çavî wî hemû bi hevdû re dişoxile. Rast e. Hem zarok dûrî telefona dikevin. Bi rastî yanî em dibînin zarokê me bi giştî malbat ji vî tiştî gelekî aciz in. Dema me evana da we ji xwe tiştê dê we dirin malê xwe perwerde dikin ser ji bo ku bên roja din tiştê biriyê dubare bike. Li vir malbat gelekî gotin yanî em gelekî spas dikin û zarokê me li me rajin telefonê. Li ku dibînin rajêne em ê em ê dest pê bikin yanî. Hem hem eva han mukabirobek pêşbirkin alemî hene. Erê rast e. Yanî havîna vê bi xêr yan rêyan xelas kir yan gelekî. Her bijî ji te re. Belê. Nekirî nekirî. Ka ka. Teavî teavî rêyan tişt pê nayê tişt pê nayê rêyan. Ka xwe aciz nek. Tu jêhatî tu jêhatî ye. حبيبي برافو كات جاكو Hin ji wan temam kir. Ew mukabê wê bixwe ji min go go berî wê go mamoste tiştin hene hatî qulpandin yanî xeletît mukab dibixwe heye. Her bijî destê te jî sax be. Reyan xem nake. Tişt pê nayê em xurt in. Tişt pê nayê ana çareser bike. Belê. Ka dîsa dîsa ka li min e ka? Her bijî ji te re. Yala yala. Ka de. Kerem. Reyan. Reyan yala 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 batal Reyan yala. Yala vêna temam bik. Vaj ewil de. Ji ewil de ha. Vacê spî bes. Ana me taswîrê gişt kişt te biîdînin ha. De. De xelas. Ka hesrê xwe paqij. Ji xwe niha em her û her bêguman bi zarok ve berdewam dikin. Em ê bihêlin hevalê me hin dîmenê wan ji nêz ve jî bikişînin. Paşê ez bawer dikim beşê ê mestur jî hene. Tamam. Em hin dîmenê wan temaşe bikin û beşê xwe yê mestur li we vedigerin. Ji xwe ev jî beşê zarokê piçekî bi temenê xwe baş in. Bêguman wan jî nas dikin ka ew bi xwe di alî bîrkarî de çi qeysî jîr in, çi qeysî zana ne. Lê bêtir wekî destpêk mamoste wê hin agahî ser kesayeta her zarokekî û bi giştî jî heta astekê ji me re bide parvekirin. Mamoste di asta van zarokê bi temenê xwe baş çawa dibîne? Cudahî heye. Zarokin hene baş in, zarokin hene pir baş in jî. Yani di nav wa de zarokin hene tevlî pêşbirkê bûn, hin jî tevlî nebûn. Lê ê tevlî bûn bi giştî yanî astin bilind dest. Belê. Niha hemû ev zarok yan ji eynî bajarî ne yan ji bajarên cuda ne? Na ji bajarê Qamişlo ne bi giştî. Hemû ji bajarê Qamişlo ne. Em hinekî wan jî nas bikin. Nizanim hema yekser derbas bû jina xwe kiri alîk û xorta xwe kirin alîk. Wisa hat em bêjin eyarkirin ji alî wan de. Ez ê wê bidim te, kerem bik. Navê xwe ji me re bêj, navê te? Navê min Sîmav Mêrdas Fatmeyê. Belê. 14 salî me. Ji Qamişlê me. Hin agahî ser hezkirina te ji bîrkarî û hatina te vê navendê. Mesela te hat vê dera kengî bû, çi qeys te çêbûyî te hatî vê dera? Dora du meha. Du mehê te çêbûye. Ez dora 20 roja derivî me weşî. Min nizayim bezê werim. Ji ber ku wexت gelkî min çûcik bû. Bes xwend û ma mamosta me jî yanî gelkî me re alî me kir. û elhamdulillah yanî em mertebe derketin. Belê her bijî ji we re. Bi hevala xwe jî em te jî nas bikin. Bi kurtasî heger behsa navê xwe û emrê xwe û hatina te vê dera em wê jî nas bikin. Navê me Lenda Silêman Hesen e, emrê min 15 salî ye. Ez ji vir im, bajarê Qamişlo. Ez sixtê ez hatim vir ewliyayê kêfa min ji hesab zêrî nedihat. Pişî mamoste Dinya alî min kir û meelîman ser kêfa min gelkî jêr hat. Niha asta te baş e, tu çawa asta xwe dibîne? Yanî mutewessit bisim ez zanim. Belê, yani tu zane, heta astekê dizane. Faysal bin Astayê baş e ha. Ne? Aha. Ev bi xwe jêr dibêjin dilnizmî. Belê. Navê te jî nas bikin. Navê min Aya Eyûb e, emrê min 15 sal e. Ez ji Qamişlo me. Min jî min pir hişbîrkarî nedikir. Piştî gozketim hîsab zihnî min pir hişbîrkarî kir. Ji xwe min zehmetî gelek pêr nedî ji ber ku mamoste Dunya alî me kir û û spasiyayê gelekî dikim. Belê. Em hevala te jî nas bikin. Navê min Ava Hesen e. 12 salî me ji bajarê Qamişlê me. Ez ez gelkî spasiya mamoste Dunya dikim. Me nû mielimand. Û heta ez giyam vî tiştî hanî. Belê, tu ji kengî dihatî vir? Mehek. Mehek çêbûye û tu asta xwe çawa dibîne? Wesat. Wesat. Navînî yanî. Hevala te em wê jî nas bikin. Navê min Ayenda Çelebî ye. 13 salî me. Ez ji Qamişlo me. Bîrkarî wilo li ser min zehmet bû min xweşik nom wext min dixwar heta min nom di Çareser dikir lê niha gelkî li mir sehil bûye zû dihelînim. Belê. Te te berê gelekî ji bîrkarî hez nedikir, kêfa te zêde jêr nedihat? Na yanî adî bû cem gelkî kêfa min Û niha? Niha kêfa min jêr tê. Gelkî. Belê. Mamoste em ê beşê yê keça hin pirsa ji wan bike, te ji kê bike? Kêfa wê giştî? Giştî. A. Tamam. Em ê pirsa giştî ji we bikin. 1007 hevdanî 1003. 1007 hevdanî 1003. Milyon û 10021. Her bijî. Milyon û 10021. 83 hevdanî 87. 7231. Bravo. 14 hevdanî 15. 2010. 14. 210. Sifrek zêde kir. 99999 hevdanî 38821. Hûn ez ê deqa ez ê berî wê bes hejmar pêş wekim ji ber ez zanim hejmar di bala me ro di piçkî dimîne. Pênc ne, pênc caran e. Em ê ji war vegerîn ma. Erê. Bes em ê binerin hejmar me. Ha, ev hejmar e. 83 milyar. Na 8 milyon 8 milyon 382 hezar milyon û 16 hezar û 179. Bravo, bravo gelekî. Her bijî. Rast ne mamoste? Kî vegerîne? 8 milyar 382 hezar 16 Belê. Em yeka din jî ji wan bipirsin û herin bişin. Milyon û 10016. Milyon û 10016. Her bijî ji we re. Ew mayek bid min, bid hevala xwe. Gelekî spas. Em hinekî werin vî beşê han. Niha sedema te dipirsî ev li vir bi dengekî hêdî encam diguhê me digot ama encamî hemû rast bûn ha. Deh butûle stendiye. Ne. Taywan û Spanya û Brîtanya û Sîn û Elmanya û Misir û Ewropa el-Meftuha. Her bijî. De ka îja tu ji me nirxandin ji bo xwe bike. Berfireh a, ne hema wilo kurd kurd. Navê min Rodî Welîd Çelebî ye, 15 salî me, ji Qamişlo me. Destpêkê ez zû diketime hîsabzenî de. Wê çaxê ez sefê çara bûm, gelekî ser min zehmet bû. Ez destpêkê çûm merkeza IELTS, ez wê de gelekî fêr bûm û ketim gelek pêşbirka de. Ketim a Spanya, di Misir, Elmanya, Taywan, ketim gelek hatim û gelek ast dest xistin û vê talê jî Mamosteya dinya me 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 malê fêr kir. Em ketin bitûla av vî dadi û me welêk dest xist. Her bijî yekemîn stendiye. Her bijî ji te re. Malbata te çi qeysî niha bi te serbilind e? Hevalê te çi qeysî hez dikin wek te bibin? Malbata wî dayika min. Tê dayika wî ye. Her bijî her bijî wellahî mirov ku xweş di mamosteyayî niha îro di vê rûniştinê de. Ev jî keça te ye. A dawî keça te ye, ev kurê te ye û du zarokê wî biçûk jî li vê dera bû. Rastî her bijî mamoste. Yani destê te sax be rastî gote zarok nî wisa di nav civakê de daye avakirin. Ev bi xwe mînakek e yani rastî ji bona her malê ji bo her malbatekê. Kam bidin hevalê te hinekî wî jî nas bikin. Navim Salah Hemed Elî ye, ez ji bajarê Qamişlo me. Ew Ilyas ketim hesabzenî de yanî kêfam jêr dihat. Bes Xweka ez pêş ketim gelekî kêfam jêr tê û ez her kesê ku dixwaze bê vê asta me lazim gelekî ser xwe bide ribê û cam li malê jî gelekî mir mire bû. Dayika te pir alîkar bû? Aha gelekî. Belê. Slavê xwe gelekî ji bo dayika te dişînin. Em hevalê te jî nas bikin? Navê min Xebat Sebr Misilmanî ye. Emrê min deh sal e. Ez ji bajarê Qamişlo me. Wexta ca min ji min re got ku tê her bi tola hesabzenî ewil min got e. Dûra piştî bû misabeqe min got na na got her xala ser min got tamam. Ez çûm min ev deh heyv wilo ez çûm min xwe derivand. Talî elhamdulillah ez ê ewil derketim. Her bijî ji te re. Em hevalê te jî nas bikin. Navê min Bahoz Husên e. Emrê min 12 salî me. Erê. Mesela ana ez kabrobek dixwînim. Ji du deqa heta çar deqa ez çê dikim. Tu çê dike ev ji du deqa heta çar deqa. Bi pênc deqa em qebûl nakin ha. Niha me lê binerin. Kam hevalê te jî nas bikin? Em nafek keman ev zarokekî bi zimanê erebî diaxive. Kerem bik ihkî. أنا اسمي محمد عمري 11 سنة بلشت مع أنسة دنيا لما كان شي شهر بعدين شوي شوي تتحسن. Navê xwe ji xwe ji me re anî ser ziman 12 salî 12 senê emrek berê 11 11 salî ye û bûye heyvek bi mamoste re xebatê yê bîrkarî dike. Narif Sedîqek Kemal? Navê Mihemed Eyûb Çelebî Mihemed Ebdselam Eyûb. Erê. Ez bajarê Qamişlo me emrê min 12 salî ye. Ez gelkî min heşt bîrkarî dikir. Wexta çûm cû mamoste dinya ez bêtir fêrtir bûm. Ez fêr bûm. Erê. Û Çima distê te şikestiye? Ser diwar ketim. Te çi dikir heta distê te wa bû? Hingî te hesab kir, te jengî te heyecan bû, te distê xwe şikenan. Selametî bi ji bo te. Selametî bi derbasî bi ji bo te. Mamoste katê hinekî hejmara bavê ber van zaroka jî? Belê. Erê? 999 hevdan 123. 122870. Ji we gişare ye ha. Em ê daxwazekê bikin. Tu bihêl vera ew bersiv bide. 12 hevdanê 23. Şebab. 12 hevdanê 23. 12 ضرب 23. 76. 76. 97 hevdanî 95. Her bijî. Yê din bersivê nadin. Ê din korsekî din de ne. A heftan de ne. Ji ber korsê me cuda ne. Mamoste tê çend pirsa jê bike? Rovî. Erê. Bira hinek hejmarê cuda bin. Cuda em binarin bê ka Rodî çawa bersivê bide. Rodî 9999 hevdanî 2244. 22 milyon û na 22 milyar û 437 milyon û 200 û na û 756. Kam binarin bê çi xwest derket. 22 milyar û 437 milyon û Vegerî. Milyon derket der. 22 milyon û 437 hezar û 756. Her bijî. Rodî 37 hevdanî 33. 1221. Her bijî. 11 hevdanî 43. 473. Her bijî ji te re. 1005 hevdanî 1007. Milyon û 12035. 81 times 89. 7209. 12 times 15. 108. 52 times 101. 3232. Her bijî ji te re. Li vê dera rastî yanî mirov dikare bêje heta astekî asta pir zarokan jî hate xuyanîkirin. Mamoste di alî mukaebata jî de ji te çi dibêjin? Bahoz navê te din çi ye? Cano. Ka Cano gotî di navbera du deqe heta çar deqe. Ne? Te gotî tê xilas bike. Ji bo wê em ê bidin belavkirin. Ka binerin hûn di kîjan kî destpêkê xilas dike em wan xera bikin. A te xera kirî tamam. Ev ji bo kê ye? Tamam. Ne giştî hinek jê tevlî korsê bûne hinek jê na. Tamam. Dest pê bikin. Yala yek, du, sê. Bravo. Her bijî te xelas kir. Her bijî ji te. Her bijî. Rodî yadin ji mer çek. Ev jî xelas kir. Her bijî. Rodî ev jî xelas kir. Hinek jê zû di perwerde bûn, hinek jê jî nû perwerde bûn. Ev perwerde jê divê. Yani dest sivik dibe çawa perwerde. Ana her yek rêbaz nas kir, wê çawa zê çareser kim. Riya çareserkirinê nas kirin, ma çi riya dest sivik bûn. Ev jî çi jê divê? Perwerde. Perwerde a berdewam. Yani rojane rojane heya zarok hatin deh deq bi wan xwar, pênc deq, çar deq, sê deq. Ana rodî deqe û nîvekê çareser dike. Ayenda deqe û nîvekê dibe ku canob du deqa, dibe ku hemûdî bi çar deqa ew jî perwerdekirin heya bigirin astekê zarokin hene bi 40 sanî 25 sanî sî yanî her bijî her bijî bravo. Mamoste ew ez bawer dikim ew ya herî zehmet e. Zehmet e. Her bijî cano. Rengin. Min dem ji te re eyar nekiribû. Ev 12 Ama îzer kemîra me xuya dike, destê te jî sax be. Ev 12 reng in, gelekî zehmet e. Rodî tenê kare çareser bike ji ber ew tenê hatî perwerdekirin ser. Ew jî nû nû yanî hatî perwerdekirin ji ber vê wekê piçkî dem pêr dixwe. Ev jî heye. Ew bi ayendar jî heye, ew jî rodî zanî çareser bike, ayendar jî zanî çareser bike. Her car em em yekê didin wan ji bo ku karibin îşa çareser bikin. Belê. Mamoste vê dere em digihêjin dawiya bernameya xwe. Rastî gelekî kêfxweş bûm bi hatina xwe. Em dixwazin di dawiyê de tu wek dayik bangawaziya te ji bona dayikên van zarokê hanê ku li me temaşe dikin ku bêtir baldar bin, hez bikin, nêzîkî zarokê xwe nêzîkî van tişta bike çi dibêje? Belê ez jî gelekî spasiya we dikim û derfet da me ki zarokên me jî hatiyên wa bên xuyakirin gelekî spas. Ez dibêjim ji hemû dayikan re, hemû mamosteyan re zarokên me îmkaniyet li cem wa hene. Lê divê em ser bişixulin, ser kar bikin. Yani zarokên hene temen pênc salî, şeş salî tu dibê ev zarok wê çawa vêna çareser bike, wê çawa vêna, wê çawa hejmara lê cem wa heye. Cem wa heye em wekî mamoste, wekî dayik Bes em ser bişixulin yanî. Em wa dûrî van telefona bikin yanî bi rastî tiştên wilo dihêlin zarok mijûl bin van tişta telefonê xwe jî ji bîr kirin. Yanî em giyana astekî zehmet jiyan zehmet bûye divê em zarokê xwe bi riya perwerdê bin. Yanî piştî perwerdeyê tiştekî yanî em bêjin tune yanî perwerdekirina zaroka ser milê malbatê wa û mamosteyên wa dibînin. Gelekî spas dikim. Gelekî spas. Û destê te sax be, keda te pîroz e bêguman ku tu ji bona van zarokê hanê îro bûye Mamoste dayik û ciyê ku tu ji wan bûye rastî wek nimûne. Gelekî ez jî spasiya we dikim. Gelekî spas. Bînerê me ji xwe îro di riya xeleka me û vî beşê me taybet de rastî gelek çîrok hebûn. Çîrokê hin zaroka hebûn yê ku yekcar ji bîrkarî hez nedikirin. Piştî hatin vê dera jê hez kirin, fêr bûn û xwestin ku bêtir asta xwe bilindtir bikin. Hin çîrok hene ji zarokên ku li ser asta navdewletî geleke xelat stendine û yekemîn jî anîne Û çîroka herî balkêş ji bona min çîroka dayikekê ku ew dayika hanê zarokê xwe dide fêrkirin, perwerdekirin. Dayika çar zarokên pir xweşik, pir rindik, destê wê rastî sax be ku bûye dayik ji bona van zarokê xwe hem jî ji bona hemû zarokê di vê navenda hanê de. Li vê dera em digihêjin dawiya vê beşê xwe yê duyemîn. Em diçin li dosya xwe yê çand temaşe dikin, ji bo we dibêjin bi xatirê we. Xuma ava jînê xweş xul xulê li van waran. Nêr gizûla li şînên gel dibişkivî li buharan. Hêlî. Tevzîn her çû mirov Dahat werivîn. Kirin kole Koleyê spehî. Pişkivî Bine çarê Hûr hûr nijinî Hêviya dayika Venemrî ha venemrî برفاچية امانو سيل بجنا بجنا زقرو سقية بهر كبير شورية كبير برفاچية.